Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemî ye yanzdeh Sivatê ye. Gudariya deng û behsên girîng ya vê hefteyê bikin. Partiya Demokrata Kurdistanê dixwaze bo cudabûnê ji Iraqê û serxwebûna Kurdistanê pêngavek nû bavêje. Piraniya serokatiya PDK'ê tevî Barzanî bi xwe jî dixwazin hilbijartinên vê carê yên Iraqê de beşdar nebin. Hat zanîn ku pdk cihên valan yên wezîrên li ser pişka xwe tevî Wezareta Darayî jî tijî nake ne tenê ev belku pdk êdî naxwaze li Bexdayê ti postê din werbigire. Biryara vekişîna ji Bexdayê û beşdarînekirin di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê de tenê daxwaza PDK'ê lê belê partiyên din yê Kurdistanê weke PDK'ê hezir nakin. Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê bo beşdarînekirin di hilbijartinên Iraqê de ti biryar nedaye. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî fermanek derxistiye û tê de ragihandiye ku pêwîst e hemû hêzên pêşmerge, asayîş, polîs û hêzên din yên ewlehî navê xwe di sîstema biyometrî ya mûçeyê de tomer bikin û eger na nabe ku hikûmet mûçeyê bide wan. Piştî krîza aborî û darayî ya li Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da da ku guhartinê di sîstema dana mûçeyan de bike û ji bo vê yekê jî dest bi tomerkirina navên karmendên û mûçewergirên Kurdistanê kir. Hat zanîn ku proseyê tomerkirina navê mûçewergiran hêzên pêşmerge û hêzên din yên ewlehî jî li xwe digire û proseya wî li Wezareta Pêşmerge dest pê kiriye. Weke hate zanîn armanc ji vê biryara Mesûd Barzanî ev e ku karmendên rasteqîn yê hikûmetê diyar bin û kesên ku di mûçeyên vedigirin an jî kesên ku bi navê karmendiyê mûçeyê distînin û kar nakin eşkere bibin û navê wan ji lîsteya mûçeyê were derxistin. Projeya biyometriyê roja dehê meha Cotmehê sala 2016 ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hat ragihandin. Bi gotina Berdevkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê yek milyon û 400 hezar kes mûçeyê vedigirin. Lê belê tenê 740 hezar kes ji wan karmend in û kar dikin. Hevpeymaniya Şî li Hewlêrê daxwaza yekperçeyê axê û pêskirina Iraqê li Barzanî kirin ku ev ê bi xwe daxwaza serxwebûna Kurdistanê dike. Wan li Hewlêrê got ku Kurd ji bo serxwebûnê yekdeng nînin. Lê belê Barzanî şanda Şîn re gotiye ku xwe bi perçekirina Kurdan ve mijûl nekin. Barzanî her wiha ji wan re gotiye, Pir zehmet e ku careke din Kurd ezmûna şikestxwarî ya li gel Bexdayê dubare bikin. Şanda Hevpeymaniya Niştîmaniya Iraqê ya Şîyan bi serokatiya Emar Hekîm ji bo avakirina Iraqeke bihêz hêj ji Kurdan bêhêvî nebûye. Hekîm serdana xwe ya bo Kurdistanê de hewl da ku piştgiriya Hewlêrê bo projeya rizgarkirina Iraqê bi dest bixe. Li gorî zanyariyên destxistî gotûbêja navbera şanda Hevpeymaniya Niştîmaniya Iraqê ya Şîyan û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî gelek zelal û eşkere bû. Emar Hekîm ku Serokatiya Encûmana Bilind ya Îslamiya Iraqê jî dike, projeyek derbarê Iraqê pêşerojê de pêşkêşî Mesûd Barzanî kir. Hekîm daxwaz ji Barzanî kir roleke bi bandor derxistina vê projeyê de bibîne, lê belê Barzanî hîn aliyê jî vê yekê gunehkar kiriye ku ev sedema perçebûna Iraqê ne û zirar giyandiye yekrêziya navbera Kurd û Şîî. Hevpeymaniya navbera Kurd û Şîî heta vê dema ku Nûrî Malikî bo cara duyem bû serekwezîrê Iraqê pêstirîn hevpeymanî bû li Iraqê lê belê piştî sala 2013 pirsgirêk gihîştin vê astê ku dema sibata 2014 de biryareke Malikî budceyê Kurdistanê û mûçeyên karmendên Herêma Kurdistanê hatin qutkirin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres bersîva pîrozbayê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî da û got, Ez û Rêxistina Neteweyên Yekgirtî em hez dikin ji bo mîsogerkirina aşitiyê li Herêma Kurdistanê, Iraqê, herêmê û cîhanê de li gel Serok Barzanî kar bikin. Antonio Guterres peyama xwe de diyar kiriye ku ew ji ber şerê dijî DAIŞ'ê û operasyona azadkirina Mûsûlê ji qeyremaniya hêzên Pêşmerge agahdar e. Fermandeyê Pêşmerge li devera Şengalê Qasim Şeşo piştrast kir ku hêza bi navê Hêza Parastina Êzdîxanê ku destpêka êrîşa DAIŞ'ê de Fermandariya Heyder Şaşo hatibû avakirin tevlî hêzên Pêşmerge bûye. Fermandeyê Pêşmerge li Şengalê Qasim Şeşo ji BasNewsê re ragihandiye, Serok Barzanî daxwaza Hêza Parastina Êzdîxanê bo tevlbûna Pêşmerge pesend kiriye û gotiye, Ew hêz êdî bibe beşek ji hêzên Pêşmerge û bi Wezareta Pêşmerge ve tê girêdan. Qasim Şeşo daye zanîn ku Prosedûra tevlibûna vê hêza Şengalê di nava hêzên Pêşmerge de hîn xilas nebûye. Lê di demek kurt de dê her tişt xilas bibe û hêza parastina Êzdîxanê ku ji xortên Êzîdî pêk hatiye fermî bibe beşek ji Pêşmergeyên Kurdistanê. Wî fermendayê Pêşmerge da xuya kirin ku qonaxa yekem de 2000 çekdarên hêza parastina Êzdîxanê tevlî Pêşmerge dibin û navê wan jî dê mîna xwe dimîne. Lê dê bi ferman û destûrên Serok Barzanî û Wezareta Pêşmerge kar bikin. Qasim Şeşo ragihandiye ku wan ji hikûmeta Kurdistanê re pêşniyar kirine ew xort û kesên nêzdî yên ku tevlî hêzên pkk û YPG bûne, gava ji nav refên van hêzên neqanûnî derdikevin, derfeta kar bo wan bê dabînkirin ji ber ku piraniya wan ji ber bêkarî tevlî pkk bûne. Fermandeyê Pêşmerge Şengalî anî ziman ku helwesta Serok Barzanî û Pêşmerge û hemû xelkê Kurdistanê wisa kir ku Êzidî ji paşeroja xwe natirsin. Dema terorîstên DAIŞ'ê êrîşî Şengalê kirin ne berpirsên Iraqî ne jî lîderên cîhanê li Êzidiyan nebûn xwedan. Qaymeqamê Şengalê Mehma Xelîl ji ser mijarê gotiye, Ev hêza ku Heyder Şeşo fermandariya wê dike ji aliyê Wezareta Pêşmerge ve wek hêzek fermî ya Kurdistanê hatiye qebûlkirin. Endama Parlamentoya Iraqê ya Êzidî Viyan Daxîl xelata Lantos ya Kongreya Amerîkayê ya ji bo mafê mirovan wergirt. Ev xelat yek ji giringtirîn xelatên mafê mirovî ya li cîhanê Viyan Daxîl ji ber rola xwe ye berewenîkirin ji Kurdên Êzidî dema êrîşa DAIŞ'ê de li Kongresa Amerîka bi amedebûna endamên her du partiyên Amerîkayê, Partiya Demokrat û Partiya Komeriyan û bi amedebûna baylozan hat xelatkirin. Piştî wergirtina wê xelatê, Viyan Dexîl gotarek pêşkêş kir û tê de ragihand, dema êrîşa DAIŞ'ê de bêtirî 6700 jin û keç û zarokên êzdiyan hatine revandin û li hemberî van binpêkarî û destdirêjî hatine encamdan. Herwiha Viyan Dexîl rexne li Serokê Amerîkayê Donald Trump girtin ku biryar dabû vîzayê nede welatiyên Iraqê û got, Li gorî vê biryarê de kesên ku bûne qurbanî û kesên DAIŞ weke hev in. Viyan Daxîl wiha got, Ez ji welatê Iraqê hatime cem va, ji Kurdistana Iraqê hatime, welatê tije êş û azaran, miletekî bi salan di bin desthilata tund ya dîktatoriyê de xebat dikir. Wî miletî zilm, perîşanî û şer dîtiye. Piştî rola Amerîka ya rizgarkirina me sitemkariya dîktatoriyê, miletê me rastî terora Qaîdê hat ku hemû miletê cîhanê Ji derdê Al-Qaîdê kişand. Niha jî em derdê terora DAIŞ'ê dikişînin yên ku ji bo tunekirina wan hûn li kêleka me radivestin. Viyan Dexîl, Dakif, Şêka, Şîî, Sunî, Mesîhî, Şebeq, Tirkmen û Kurd tu kes zilma DAIŞ'ê nefilitî û hemû alî bûne qurbaniyê wê rêxistinê. Di beşeke axaftina xwe de Viyan Dexîl destnîşan kir ku bi hevldanên Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta niha 2800 jinên Kurdên Êzidî hatine rizgarkirin û got, Hê jî derdora 3900 jinên Êzidî destê DAIŞ'î de ne, 420 hezar Êzidî li kampan dijîn. 80% gund û bajarên Êzidiyan wêran bûne û bi dehan gorên komî yên Êzidiyan hene. Hefteya borî li gorî hine zanyariyan Amerîka û Fransa li ser pêşeroja Sûriyê rêkeftin kirine. Berpirsekî payebilind yê hikûmeta Fransayê ragihandiye ku Parîs û Washington li hev kirine ku rola YPG kêm bikin, yektiya axa Sûriyê biparêzin. Lê belê li Sûriyê modeleke weke Bosniya were rojevê û çend statû di nav Sûriyê de hebin. Rêveberiya Donald Trump dixwaze rol û bandora YPG di nava hêzên Sûriyê Demokratîk de kêm bike û hêzên Erebî di nav wan de serdest bike da ku Kurd êdî di nav wan hêzan de ne serdest bin. Berpirsekî payebilind yên Fransa ku li Washington gel hine berpirsên Asayîşa Niştîmanî ya Amerîkayê civiyayê eşkere kiriye ku hemen demê Amerîka dixwaze alîkariyên xwe ji bo hêzên Sûriyê Demokratîk zêde bike. Li gorî berpirsê Fransî, Amerîkayê li Sûriyê di navbirina DAIŞ'ê û kêmkirina bandora Îranê û derxistina mîlîsên Hizbullah ya Lîbanê û mîlîsên Şîî yên ser Îranê ve nav xaka Sûriyeyê de ye û Amerîka amade ye diyalogê li gel Rûsiyê û hikûmeta Sûriyeyê jî bike. Berpirsê Fransî tekez jî kiriye ku welatê wî û Amerîka hev re ne ku rejîma Sûriyê pir lawaz e û nikare tewaya Sûriyê kontrol bike, lema jî Amerîka û Fransa dixwazin ku Sûriyê weke nimûneya Bosniya yekperçe bimîne lê di nav de çend statû hebin. Bosniya û Herzegovîna welatekî Ewropî ye ku li nîvçegrava Balkanê û bi şêweyê federasyon tê birêvebirin. Li vî welatî netewên Bosniya, Xervat û Sirbiya rêvebirên xwe yên herêmî hene û serokatiya welat jî ji alî encûmaneke serokatiye we tê birêvebirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî çarçova civîneke li gel Serokê Iraqê Fuad Meisûm de çend pirsên taybet bi rewşa Herêma Kurdistanê û destpêşxeriya beşek ji yên Iraqê û hilbijartina dema wê bê gotûbêj kirin. Malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê belav kir ku Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya birêz Serok Koberê Iraqê Doktor Fuad Meisûm û şanda pê re kir. Tevdîtinê de ku Sekreterê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê Fazil Mîranî amade bû, serdana şanda bilind ya Hevpeymaniya Niştîmaniya Iraqê ya bi Seroktiya Emir Hekîm ya Herêma Kurdistanê nirxandin. Herwiha behsa van gotûbêj kirin ku li proseya siyasî ya Iraqê cihê xwe girtiye heye. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê biryarekê nû dema mayîna misafirên xwedî nasnamayên Îran û Tirkiyê di Herêma Kurdistanê kêm kir. Berpirsê nişînge û pasaportan Derî Hecî Obreyê Zirar Husên Rûdawê re ragihand. Gorî biryara Wezareta Navxwe li vir û pê de geştyar dikarin tenê heyama 15 rojan di Herêma Kurdistanê bimînin. Kesên xwedî nasnamayên Îranê destpêkê de ji bo wergirtina vîzê tenê 25,000 dînaran didin. Lê eger bixwazin zêdetir bimînin divê kartê niştecîbûnê werbigirin. Lê ev kesên ku ji bo kar û karkirinê tên Başûrê Kurdistanê ji vê biryarê nerazî ne. Siyasetvanê Kurd, Hevşaredarê Bajarê Mezin yê Mêrdînê Ahmet Turk pêşema borî hat berdan. Ev ji bîstekê meha Mijdarê ve bi îdîya endamtî û propaganda terorî girtî bû û bi heman îdîyan postê şaredariyê jî ji dest hatibû standin. Girtina Ahmet Turk bû sedema nerazîbûnê him ji rol û mîsyona wî ya ji bo têkoşîna aşitî û çareserî him jî temenê wî yê mezin û rewşa tendurestiya wî. Ahmet Turk ji Dengê Amerîka re got ku girtina wî û Selahedîn Demîrtaş xwestin Kurdan bêdeng bikin û bitirsînin. Ji ber ku Kurd Rojhilata Navîn de bûne aktyoreke siyasî, dixwazin pêşî li wan were girtin, lema siyasetvanên Kurdan jî davêjin girtîgehan. Ahmet Turk bal dikişîne ku girtina siyasetvanan çareseriya pirsgirêka Kurd kûrtir dike û dibe ku pêşerojê de pirsgirêkên hîn mezintirîn derkevin. Ew dibêje, Tekane riya çareseriyê aşitî, demokrasî û diyalog e. Di dawiyê de siyasetvanê navdar diyar dike ku nifşê wan bo diyalogê derfeteke baş e û ku ev ji ortê re bi nifşê nû ne yê diyalogê ne. Serdozgerê Giştî yê Amedê daxwaza 25 salan zîndanê ji bo Parlamentara HDP'ê Huda Kaya kir bi sebeba wê yekê ku piştewaniya PKK'ê kiriye û bi veşartî li gel wan de kar dike. Serdozgerê Giştî yê Amedê dosyeyeke 88 rûpêlî amade kiriye û pêşkêşî dadgehê kiriye. Dadgehê Tawanên Giran yê Amedê dosya qebûl kiriye lê belê biryara dadwer wê encamê diyar bike ka Huda Kaya çend salan zîndanê de bimîne. Artêşa Tirkiyê ragihand ku di operasyoneke ezmanî de li bajarê Babê ku niha ji aliyê van û rejîma Sûriyeyê ve dorpêçkirî ye, 65 avayên ku rêxistina DAIŞ'ê weke cihê razana çekdarên xwe bi kar tanîn kirin armanc û têk birin. Li gor daxuyaniyekê artêşa Tirkiyeyê belavkirî, roja sêşemê çarçoveya operasyona Mertala Feratê de artêşa wî welatî 138 baregehên DAIŞ'ê bajarê Babê û bajarokê Biziyê topbaran kirin, her wiha 65 awayên ku çekdarên DAIŞ'ê tê de diman bombebaran kirin. Li gor daxuyaniya artêşa Tirkiyeyê cebilxanayên vê bingehê navendên leşkerî û otomobîlên DAIŞ'ê dane ber bombeyan, di encam de ev navend û awayî bi temamî wêran bûn. Di nîvê meha Sibata îsal de kongreyeke kurdî li Moskowê birêve diçe ku li gorî agahiyan biryar e nûnerên kurdên her çar perçeyên Kurdistanê tê de beşdar bibin. Li gorî zanyariyan biryar e di vê kongreyê de derbarê kurdan û rola wan Rojhilata Navîn de werva li ser kongreyeke netewayî gotûbêj werin kirin. Sekretarê Yekitiya Netewayê Demokratîk ya Kurdistanê Xefûr Mexmûrî daxuyaniyekî de ragihand, Biryar e di nîvê meha Sibatê de kongreyek beşdariya aliyên kurd yên Kurdistanê li bajarê Moskowa paytexta Rûsya birêve biçe. Xefûr Mexmûrî her wiha got, Ev kongre ji aliyeke siyasî ve amadekarî jê re dibe, lê ne weke pêwîst e û piraniya aliyên Kurdistanê heta na nehatine agadarkirin. Her wiha nûnerê Partiya Yekitiya Demokratîk li Moskow ya paytexta Rûsyê Abdul Salam Elî ji ajansa Rûsî re ragihandiye ku di 15 Sibatê de kongreyek beşdariya Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê birêve diçe. Abdul Selam Elî behsa vê yekê jî kir ku ji Rojavayê Kurdistanê Hevseroka PYD'ê Asya Abdullah û Serokê Encûmana Cîbicîkar ya Kantona Kobaniyê Enver Muslîm beşdar dibin û ji Bakurê Kurdistanê jî Osman Beydemîr Parlamenterê Partiya Demokratîk Gelan beşdarî vê kongreyê dibe. Parlamentera HDP'ê ya Agirî Leyla Zane piştî ku heştê Sibatê li ser ya navbera Ferqîn û Amedê hatibû desteserkirin, bi mercê kontrola edlî hat berdan. Serdozgeriya Komarî ya Agirî derheqa Parlamentera HDP'ê ya Agirî Leyla Zane de lêpirsînek dabû destpêkirin. Zana di çarçoveya vê lêpirsînê de ji aliyê polîsan ve hate desteserkirin. Li gorî agahiyan piştî girtina wê, dadgehê bi şertê kontrola edlî biryara berdana Leyla Zane da. Leyla Zane di merasîma sondxwarinê de pêşkeşiyamîn serdema Parlamentoya Tirkiyeyê de sala 2015 de dema ku sonda xwe dixwar, dewsa gelê Tirk gotibû gelê Tirkiyeyê ji ber vê sondê serokê parlamentoyê jî xwestibû ku ji nû ve sonda xwe bixwe lê Zana careke din sond nexwaribû. Leyla Zana hevdeh Adara 1994 de ew û hevalên wê Hatîp Dicle, Selîm Sadak û Orhan Dogan hatin girtin û di heştê Kanûna 1994 de bi sebeba endambûna rêxistinê 15 sal cezayê girtîgehê hatibû dayîn. Di heştê Hezîrana 2014 jî ji girtîgeha Enqerê hatin berdan. Berpirsekî Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand, Moskow pkk û YPG weke rêxistinên terorîstî nabîne. Berpirsên Wezareta Derve ya Rûsyayê Alexander Botsinharchik daxuyaniyekê da ji bo medyayên Rûsî ragihandiye ku ev Partiya Karkerên Kurdistanê, pkk, ku li Tirkiyeyê çalakiyan dike weke rêxistineke terorîstî nabînin. Alexander Botsinharchik her wiha daxuya kirin, Moskow her wiha Yekîneyên Parastina Gel jî ku li Bakurê Sûriyê çalakiyan dike wek rêxistineke terorîstî nas nake. Botsenharçinga di bersîva pirsyarekê de jî medya Rûsî re got, Li Rûsyê ev her du rêxistin ne di lîsteya terorê de ne, ev rastiyeke rewş ev e. Deng û behsên cîhanê. Ji bo danîna mekanîzmeke ji çavdêriya agirbesta li Sûriyê, nûnerên Rûsya, Tirkiye û Îran Astanayê dicivin. Biryar e Astanayê koma kar ya hevbeş her sê welatan Rûsya, Tirkiye û Îran ji bo gotûbêjkirina rewşa agirbesta li Sûriyê ya ku di 29 meha Çilayê borî de hatibû pêkanîn bicivin, herwiha Netewên Yekgirtî û Urdun jî wê beşdar bin. Danûstandinên Astanayê de yên ku di 23 û 24 meha borî de bi seroktiya Rûsya, Tirkiye û Îran û beşdariyên rejîm û opozîsyona çekdar ya Sûriyê birêve çûbûn, ser mekanîzmeke sêalî ya hevpar lev kirin bo cîbicîkirin û çavdêrîkirina agirbestê. Artêşa Tirkiyeyê daxuyaniyekê da eşkere kir ku firokeyên şer yên artêşa Rûsyê hêzên wan yên li herêma Elbabê ya Sûriyê bombebaran kirine ku di encamê de sê leşker hatine kuştin. Serfermandariya Artêşa Tirkiyeyê daxuyaniyekê da ragihand ku firokeyên şer yên artêşa Rûsyê êrîşî hêzên Operasyona Mertala Firatê, herêma Elbab ya li bakurê Sûriyeyê kirine. Daxuyaniyê de tê gotin ku di bombebarana firokeyên cengî yên Rûsyayê de sê leşkerên Tirkiyeyê hatine kuştin û 11 leşker jî birîndar bûne. Rayedarên Rûsyayê derbarê êrîşê de ragihandine ku ev bûyer bi şaşî qewimiye û xemgîniya xwe anîne ziman. Her wiha hatiye ragihandin ku rayedarên Rûsyayê diyar kirine ku dê derbarê bûyerê de dest bi lêkolînan bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump bi telefonê digel Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan axivî. Di nava Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump de peywendiyeke bi telefonê hatiye encamdan û Qesra Spî daxuyaniyek nivîskî naveroka axaftina Erdogan û Trump parve kir. Donald Trump di axaftina xwe de careke din bal kişand ser piştgiriya Amerîka bo Tirkiyê û behsa hevkariya her du welatan ya stratejîk kiriye. Daxuyaniyê de hat ragihandin ku têkiliya Tirkiyê û Amerîkayê nêzîk û demdirêj e û her du serok girêdayê têkoşîna li dijî her cûre terorê ne. Li gor daxuyaniyê Serok Trump wek hevkarekî stratejîk ya Amerîkayê û hevalbendekî NATOyê piştgiriya xwe ya ji bo Tirkiyê careke din anî ziman û têkoşîna Tirkiyê ya li dijî DAIŞ'ê bi kêfxweşî pêşwazî kiriye. Serokê Amerîkayê Donald Trump di axaftina xwe ya televîzyona Fox Newsê de Îran wekî dewleta sereke ya terorîst bi nav kir û rêveberiya berî xwe ji bo îmzekirina peymana bi Îranê re rexne kir û got, Ev rêkeftineke herî xirab e ku min di jiyana xwe de dîtiye. Donald Trump rêveberiya berî xwe ya Barack Obama ji bo îmzekirina peymana nukleerî rexne kir û îdia kir ku ji bo îmzekirina vê rêkeftinê ti sedem nebûn. Trump pirsa hûn dê rêkeftina hilveşînin va bersîvan. Ez dikarim bibêjim welatê me ne di xema wan de ye. Ew dewleta sereke ya terorîst in, pere û çekan dişînin her derê. Di şemê şeşê Sibatê Balozxaneya Amerîkayê li Bexdayê daxuyaniyekê da ragihand ku eger ev yeke ye dijî hotelên Bexdayê ser welatiyên Amerîkî yên Iraqê heye êrîş werin encamdan û derbarê vê yekê de hişyarî da. Balozxaneya Amerîka her wiha hişyarî dide welatiyên Amerîkî yên li Bexdayê û daxwaz ji wan dike ku agadarî xwe bin û bi hişyarî pêngavan bavêjin çimku metirsiyeke mezin ya weke revandin û êrîşên terorîstî pêşiya wan e. Ev hişyariya Balozxaneya Amerîka ya li Bexdayê demekî daye ku di dawiya meha bihurî de Serokê Amerîkayê Donald Trump biryareke geşt û serdana welatiyên heft welatên misilman yên cîhanê bo Amerîkayê îmze kir ku Iraq jî yek ji wan welatan e. Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsî Sîrgey Ryabkov derbarê têkbirina rêkeftina li gel Îranî hişyarî da Amerîka û diyar kir têkçûna rêkeftinê rîsk e. Berpirsên Rêveberiya Nû ya Amerîkayê piştî destkarbûna Donald Trump weke serokê wî welatî çend caran dijî rêkeftina atomî ya bi Îranê re daxuyanî dan. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî rexneyê tund li wî rêkeftinê girtiye û di peyama xwe ya herî dawî de jî ragihandibû ku rêkeftina atomî ya bi Îranê re xirabtirîn rêkeftin e û gotibû ku Tehran divê spasdar be ku Amerîkayê rêkeftinek wisa xirab van re îmze kiriye. Lê li hember van daxuyaniyên Trump û berpirsên din yên Amerîkayê Rûsyayê bertek nîşan da. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Ryabkov daxuyaniyekê da ragihand ku daxuyaniyên li dijî rêkeftina atomî ya bi Îranê re rê li ber metirsiyan vedike û li ser vê yekê hişyarî da Amerîkayê. Roja Pênçşemê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov rojnamewan re ragihand, Divê yektiya xaka Sûriyê were parastin. Pirsa Kurd jî xwedî girîngiyeke taybet e û kilîda çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn e. Kurd stûna parastina yektiya dewletê Sûriyê û dema pêş de jî bi aramiya Rojhilata Navîn de Kurd roleke sereke dilîzin. Sergey Lavrov her wiha got, Rûsya ji bo diyaloga lihevkirina hikûmeta Sûriyê û Kurdên Sûriyê alîkariyê dike û di navbera û ji meha Hezîrana sala par çar hevdîtin hatine kirin. Serokê Şandeya Leşkerî ya Dijberayên ya Sûriyê Mehmet Elûş diyar kir, eger daxwazên wan yên ku li Astanayê pêşkêş kiribûn neyên cîn, ev dê bîstê Sibatê de beşdarî Jênevê nabin. Mehmet Elûş eşkere kir, eger rêkeftina ku bi berpirsyariya garantoran hatibû îmzekirin neyên cî, hevdîtinên ku tên pêkanîn ku dibe bila bibe, ev dê encamekî nedin her wiha got bi rastî hikûmeta Sûrî li gorî rêkeftinên ku îmze kiriye tev nagere. Heta soza ku daye garantora Rûsya xwe jî cî nayne. Elûş destnîşan kir, ji ber ku Rûsya dev ji alîgiriya şerî berdaye û bûye garantor, Ev kêfxweş in û ev di vê fikrê de ne ku Îran li welatên herêmê dixwaze qada xwe berfireh bike û ji bo ku çareseriyên siyasî têk biçe ev dê di nav her cure lîstikan de be. Ser pirsa gelo hûn dê beşdarî hevdîtinê Jênêvê bibin an na, Elûş jî wiha bersîv da, Eger şertên me neyên cî em naçin ti derekê. Taybetî dibê sê şertên me hene, divê ewilî agirbest pêk bê, girtî werin berdan û divê hikûmeta Sûriyê dûrbêçê li ser deverên dûrbêçkirî rake. Her wiha Elûş diyar kir, Eger şertên wan bêne cî dikarin dikevin pêvajoyeke nû û ev girêdayî armanc û hêviyên şoreşa Sûriyeyê ne. Hate gotin ku Serokê Amerîkayê Donald Trump Serekwezîrê Îraqê Heydar Ebadî wexandiye Amerîkayê. Nivîsîngehê Serekwezîrtiyê Îraqê ragihand ku Donald Trump di pêwendiyeke telefonî de gel Heydar Ebadî axiviye û behsa pêwendiyên her du welatan û pêşxistina hemanhengiyê kiriye. Di axaftina xwe de Donald Trump ameje bi şerê dijî terorê kiriye û diyar kiriye ku ji bo têkbirina terorê dê li gel rêveberiya Bexdayê kar bikin. Serekwezîrê Îraqê jî gotiye ku DAIŞ serdemên xwe yên dawiyê de jî beşek mezin ji Mûsûlê hatiye rizgarkirin û bi biryar in ku heta dawî vê operasyonê berdewam bikin. Ebadî behsa biryara derbarê vîzeyên heft welatên misilman de jî destnîşan kir ku ew kêfxweş in biryara li hember Îraqê hatiye betalkirin. Donald Trump bi biryarekî vîzeyên Îran, Îraq, Sûriye, Sudan, Yêmen, Lîbya û Somalî dabû sekinandin lê paşê dadgehê ev biryar betal kiribû. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsên heftiyekê ji hemû perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her bo nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira bernameyê ya deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.